Obama dibe yekem serokê Emrîkî seredana Hîroşîma bike, armanca bomba navokî ya Emrîkî di şerê duwê yê cîhanê de. Hevdemê berdewamiya şerê derxistina DAIŞ ji Felûca bi sedan sivîl ji bajar direvin. Û di germiya kampênên destnîşankirina namzedên partiyan de ji bo hilbijartinên Serokatiya Amerîka, Hillary Clinton dikevte ber rexneya ji ber bikarînana e-maila wezaretê ji bo karên taybet. Silav û bi hêviya demên xweş bi xêr hatin temaşekirina Kurd Connection. Kurd Connection هەموو ڕۆژانێکی هەینی و سێشەموان لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە دەکرێت و لە کەناڵی NRT-یەوە ڕاستەوخۆ پەخش دەکرێ. کۆبوونەوەی وڵاتانی کۆمەڵەی حەوت دەستپێکی بەرنامەی ئەمڕۆمانە. دوابەدوای تەواوبوونی کۆبوونەوەی وڵاتانی کۆمەڵەی حەوت لە ژاپۆن، براک ئۆباما سەرۆکی وڵاتەیەکگرتووەکانی ئەمریکا سەردانی شاری هێرۆشیما دەکات و بەم سەردانەش دەبێتە یەکەم سەرۆکێکی ئەمریکا سەردانی ئەو شارە بکا کە ڕۆژی شەشی مانگی هەشتی ساڵی 1945 بە بۆمبی ئەتۆمی هێرشی کردە سەر شارەکە. خالد فەتاح زانیاری زیاترمان دەداتێ. Serokê Amerîka Barack Obama li dirêjahiya seredana xwe bo Japonê û piştî kombûna bilind ya G7 seredana bajêrê Hîroşîma kir. Ew yekem serokê Amerîka ye seredana wî bajêrî bikit ku li şeşî meha Tebaxê sala 1945 ê firokeka Amerîkî li demê Şerê Duê yê Cîhanê bombeka atomî lê xist. Serokê Amerîka û Serokwezîrê Japonê di rêwresma rêzgirtina qurbaniyên bajêrê Hîroşîma taceka gulan li ser Monumenta Aştiyê danan. Serok Obama got bo min aşkira bû ku her rêberek naçar dibit biryarên zehmet bidet û bi taybet li demê şeran. Ji berî 71 salan li spêdehiyeka ron û geş mirin ji esmanî hate xar û cîhan guhart. Wê bombê 100,000 zarok û jin û mêrên Japonî kuştin, divê em pêdaçûnekê bi xwe da bikeyn. Herwesa Serok Obama got, ew daxwaza lêborînê ji biryareka serokê berê Harry Truman nakit derbarê bombkirina Hîroşîma, lê piştrast kir ku divê em li dîrokê binêrîn û rêgiriyan li azar û nexweşiyan bigrîn. Em li vêrê radiwestîn li naverasta vî bajêrî û em zoriyê li xwe dikeyn û hizra wî demî dikeyn wextê bomba hatîne xwar û zarok hêr bûyn ji tirsa de em giryaneka bêdeng dibihîsîn. Me berpirsiyariyetiyeka hevbeş heye û ka çi pêdiviye bête kirin û rê li van renge bûyeran bihê girtin. Li aliyê xwe Serokwezîrê Japonê seredana Serokê Amerîka bo Hîroşîma bi dîrokî nasand ku xelkê Hîroşîma li demekî dirêj ve çaverê vê seredanê dikirin. Ez pir bi rêz û hurmet li biryar û jîriya Serok Obama temaşe dikim. Ev e helwêsteka jîr e. Li demê em lapereka nû ya hevkarî û hevsoziyê di navbera Japon û Amerîka vedikin. Seredana Serokê Amerîka bo Japonê bo beşdariyê bo li kombûna bilind a heft welatên here dewlemendên cîhanê digel rêberên Yeketiya Ewropa ku sengiya kombûnê li ser pirsên aborî û terorîzmê û asayîşê bû. Lê sererayê pêkînana pîvanên qayîmên parastinê rêgirî li hezaran xwenîşanderan nehate kirin helwîsteka tund dijî kombûna G7 diyar bikin. Ev e yekem kombûna G7 e û her ji demê Japonê şiyanin beşdarî li operasyonên leşkerî li derveyê welat heye. Ev e tirsa ez bawer dikim êdî pêdivî nake G7 bête girêdan. Xwenîşanderan dirûşmên dijî kombûna G7 helgirtibûn û digotin kêşên cîhanê bi heft kesan çareser nabin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Nûnerekî oldarê Şîe Ayetullah Elî Esîstanî rijdiyê li hêzên Iraqê dike heta xelkê sivîl li demê rizgarkirina Felûca biparêzin. Ehmed El Safî nûnerê Sîstanî li demê nivêja îro heynî li Kerbela got rizgarkirina sivîlan giringtir e ji hêrîşa dijî dijminan. Bi sedan malbat ji Felûca direvin çend rojan piştî destpêkirina operasyona hêzên Iraqê ji bo derxistina Komela Dewleta Îslamî, DAIŞ, ji wî bajarê rojavayê Iraqê. Bawerî heye ku bi hezaran xelkê sivîlên bajar di malên xwe de asê mane ji ber şerên giran û topbarankirina. Karbidestên leşkerê Iraqê dibêjin xelkê bajar xwe digehînin Hebaniye, Xalidiye û Amiriye. Karbidestan Her wisa got wan divêtin piştrast bin ku terorîst di nav sivîlan de xwe navedizine wan deveran. Tê zanîn ku jimareke xanimên Êzdiyan jî ku sebîne di destê DAIŞ de li wî bajarî hene lê hêşta çi saloq ji wan nînin. هێزی ئاسایشی عێراقی هێرشبەرێکی خۆکوژیان دەستگیرکردووە لە کاتێکدا ویستویەتی بچێتە ناو شوێنێکی پیرۆزی شیعەکانەوە لە بەغدا. وەک سەرچاوە ئاسایشییەکان لە بەغداوە ئاماژەیان پێکردووە، ئەم هێرشبەرە خۆکوژە بۆمبەکەی لە لەشی خۆی بەستبوو، ویستویەتی بچێتە ناو مزگەوتی ئیمام موسەل کازم لە گەڕەکی کازمیەی بەغدا و لەوێ خۆی بتەقێنێتەوە، بەڵام لە بنکەیەکی پشکنیندا دەستگیر دەکرێت و بۆمبەکەش پووچەڵ دەکرێتەوە. توندڕەوانی سوننە و شیعە بە مەبەستی خۆشکردنی ئاگری شەڕی ئایینزایی هێرش دەکەنە سەر شوێنە پیرۆزەکانی یەکتری. پۆڵ برێمەر، یەکەم فەرمانڕەوای عێراق لە پاش ڕووخاندنی ڕژێمەکەی سەدام حسەین، لە دیمانەیەکی تایبەتدا بۆ دەنگی ئەمریکا و کەناڵی ئێن ئاڕ تی دەڵێت، عێراقییەکان خۆشیان دەزانن گواستنەوە لە دیکتاتۆرییەوە بۆ دیموکراسی شەڕێکی قورسە، باسیش لەوە دەکا ئایا ئەم کێشانەی عێراق کێشەی ناوخۆیین یان دەرەکین؟ وەک شتێکی ئاسایی ئەمە دۆسێیەی تێکەڵەیەکە لە سەختییەکانی ناوخۆیی و سەختییە نێونەتەوەیەکانیش. عێراق یان میسۆپۆتامیا لە بەشێکی زۆر ئاڵۆزی ئەم جیهانەدایە. هیچ ڕێگەیەک هەیە عێراق بتوانێت لەم کێشە و قەیرانانە دەرباز بێت؟ لە ڕوانگەیەکی ئەمریکاییانەوە لەمە دەڕوانم، بۆ من فاکتەری سەرەکی بۆ چارەسەرکردن دەبێت کارکردن بێت بۆ لەناوبردنی دەوڵەتی ئیسلامی و ئەم کارەش پێویستە بە هەمئاهەنگی نێوان عێراق و کۆمەڵگای نێونەتەوەیی بکرێت. لە ساڵی 2003 وە دیالۆگ لە نێوان هەولێر و بەغدادا هەیە، وەلێ ئەنجامێکی ئەوتۆی پۆزەتیفانە نەبینراوە، بودجە بڕاوە، بەندی 140 جێبەجێ نەکراوە، کێشەی تری سیاسی هەن، جا بەڕاستی پرسیارەکە ئەوەیە چ پێویست بە دیالۆگێک دەکا کە ئەنجامی نەبێ؟ پرسیارێکی ڕەوایە و ئەمەش دەبێت لەلایەن دەسەڵاتدارانی بەغداوە بە ڕژدی چارەسەر بکرێت. پێم وایە سەرۆک بارزانیش هەر ئەوە مەبەستی بوو لە ڕاگەیاندنەکەی چەند ڕۆژێک لەمەوبەریدا. I wanna ask about Kirkuk. با پرسیار لەسەر کەرکوک بکەم، بۆچی ئەو کاتەی فەرمانڕەوای عێراق بوویت دۆسێی کەرکوک چارەسەر نەکرا؟ You could as well ask why it hasn't been solved in the last 100 years or the last 1000 years or in the last five years. دەشتوانیت بپرسیت بۆ لە سەد ساڵ یان لە هەزار ساڵ یانیش لە پێنج ساڵی پێشوودا چارەسەر نەکراوە، چونکە ئەوە دۆسێیەکی قورسە و ئاڵۆزە بۆیە چارەسەر نەکراوە. تەواوی ئەم دیمانەیە لەگەڵ پۆڵ برێمەر یەکەم فەرمانڕەوای عێراقدا لە کەناڵی ئێن ئاڕ تیەوە پێشکەشتان دەکرێت. û hevdemê operasyona dijî DAIŞ li Felûce firokên Iraqê belavokên huşdariyê ji xelkê Mûsil re dihavêjin. Ew sivîlan agahdar dikin heta xwe ji bingehên milîtanên DAIŞ dûr bêxin. Xelkê Mûsilê jî ku li deverên Herêma Kurdistanê ne bawer dikin ev e nîşana niyaza derxistina DAIŞa ji bajarê wan. Kawa Omer digel hineka ji wan axiftiye. Piştî belavok li ser esmanê bajarê Mûsilê hatine havêtin ji layê firokên Iraqê ve bo wê çendê ku xelk haydar bin û rizgarkirina bajarê Mûsilê nêzîk bûye. Hawlatiyên Mûsil ewên noke aware hîvî û daxwazên cuda cuda hene û dixwazin Mûsil bihête rizgarkirin bêy ku xelkê sivîl bibîte qurban. Em mecbûr bûn ji malê xwe reviyan û me berê xwe da Herêma Kurdistanê. Kurdistan tu kêmanî nekir di dana alîkariyê de bi taybetî ji xiristiyana re. Û em ji hevpeymaniya navdewletî dixwazin go mafê me wenda neke. Zulm li her kesî bû, Kurd, Yezîdî û xiristiyanan jî. Em ji Xwedê bihêvîne go mafê me wenda nebe û mafê me ji van tawanbarên li Mûsilê bistîne. Me zanîbû menşûratê tavêtîne mîsêl, teyaret hevpeymanî ku dê rêzgarbîna mîsêl nêzîk bû. Bes ev rêzgarkirina mîsêl diviya hinde hinde cihet mişarekê nekin wekî mîlîşiyatê ne resmî ku daxil nebine mîsêl de. Ev teyarê tehalufê Xaseten yêt Emrîka, yêt Ferensa, yêt Brîtanya muşareka wa ya fi'lî bît û ya dirist bît çunku ew heku hedefa qesf diken yê bi terkîz qesf diken. Medeniya yanî nahavine medeniya, nahavine meselen dewaîrêt hikûmî. Ji layekê dî ve Lîwa Azad Hewîzî endamê fermanda Zêrevanî û nînerê fermanda navhatî li mîhwerê Neweran taybet bo Dengê Emerîka diyar ket ku merem ji belavkirina ewan belavokan ew e ku xelkê Mosil haydar bîtin û harîkariya supayê Iraqê û hêzên pêşmergey biket bo her demekê operasyona rizgarkirina bajarê Mosilê dest pê biket. فڕێدانی نەشرە خۆی ئاماژەیەکە بۆ ئەوەی کە پرۆسەی ئازادکردنی مووسڵ نزیک بۆتەوە و چەکدارانی تیرۆرستانی داعش خەڵکێکی زۆری مەدەنیان کردووەتە درعی بەشەری بۆ خۆیان. بۆیە هاوڵاتیانیان ئاگادار کردووەتەوە کە دوورکەونەوە لەو ناوچانەی کە نزیک بارەگا سەرەکیەکانی داعشە یا ئەو جێگایانەی کە زۆرترین تەجەموعی تیرۆرستانی داعشی لێیە. Hejî gotinê ye ku ev e ne cara êkê ye belavok li ser esmanê bajarê Mosilê dihêne havêtin, belku ev e çendîn caran ev çende dubare bû. Bo wê çendê ku xelk ji baregayên DAIŞ xwe dîr ket û demê operasyona rizgarkirina bajarê Mosilê dest pê biket, xelkê sivîl harîkar bin digel supayê Iraqê. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil Mîhwerê Neweran. دوابەدوای خستنەخوارەوەی هەلیکۆپتەرێکی جەنگی بە دەستی سەرهەڵداوانی پارتی کرێکارانی کوردستان، تورکیا بەردەوامە لە لێکۆڵینەوەکردن. لەم لێکۆڵینەوانەی تورکیادا گومانەکان ئاڕاستەی مۆسکۆ کراون کە هێشتا مۆسکۆ ناڕازییە بەرامبەر بە کەوتنەخوارەوەی یەکێک لە فڕۆکە جەنگییەکان کە لە تورکیا کەوتە خوارەوە، هاوکات شیکەرەوەش ئاماژە دەدەن ئەگەر بێتو مۆسکۆ چەکی پێشکەوتوو بداتە سەرهەڵداوانی کورد ئەوا نەک هەر تەنها ئاڕاستەکان بە قەیرانەکەدا دەگۆڕێ بەڵکو دەشبێتە مایەی بەرزبوونەوەیەکی مەترسیداری پەیوەندییەکانی ئانکەرە و مۆسکۆ. هەر لە تورکیا دەمێنینەوە و لە سێ گەڕەکی ناوچەی سوور لە شاری دیاربەکر قەدەغەکردنی هاتوچۆ هەڵگیراوە، وەک خەجیجان فارقین پەیامنێری دەنگی ئەمریکا لە ڕاپۆرتەکەیدا باسی دەکا، ئێستا خەڵک ئەو زیانە ماڵیانە دەبینن کە بەسەر ئەو گەڕەکانەدا هاتوون، یەکێکیش لەوانە ڕۆژنامەوانێکە کە دەستنووسەکانی و کتێبەکانیشی زیانێکی زۆریان لێکەوتووە. Roja Yekşemê li ser 14 kolanên sê taxên Sûrê qedexe rabû. Di nav şeş mehan de li Sûrê bi hezaran avahî hatin xerakirin û di nav wan de xaniyên dîrokî jî hene. Cemiyeta Rojnamevanên Azad çar sal berê xaniyekî dîrokî ê Amedê send û nû kir û kar û barên cemiyetê ji wê derê bi rê ve dibirin. Mala cemiyetê li taxa Tabanol ye û şeş meh in ku kar û barên cemiyetê ên vê avahiyê ji ber qedexê betal bûbû. Piştî ku qedexe radibe, serokê cemiyetê Haqî Boqan diçe deriyê xaniyê cemiyetê vedike, lê dibîne ku ne arşîv maye ne jî pirtûkxane. Çend pirtûkên mayî jî avêtine hewşê û berf û barana zivistanê daye ser. Haqî Boqan dibêje ku di rojên qedexê de polêsan deriyên avahiyê şikênandine û ketine hundir. Û xaniyê cemiyetê wek weka karargahê bi kar anîne. Birêz Bolkan wiha behsa xesara li cemiyeta xwe dike. Cêr me kişande ew ka me arşîva me hebûn di arşîvê de hema bije ji 2093 û virdatir çapemeniya kurd weşana ku hatibûn kirin hemî jî li va dera çi bi tirkî çi bi kurdî hatibûn arşîvkirin. Gelek parçeyên arşîvê hebûn ku tenê li vir dera hebûn. Me bi gelek zor û zehmetiyan li cihên dûr û cihên ku kesan ewa bi baldarî veşartibûn me ji wana berhev kiribûn hanîbûn li va dera. Li ser navê cemiyetê me ewle dît û me hanî li va dera, me li va dera bi cih kir û xebateke baş bûn. Her kes dihatin li wê derê pêwîstiya xwe ya demên borî ji aliyê belgeya ve ji wan arşîva dibersivandin. Hemî yanî Tenê li hema nêzî sed cîlt a arşîvê, ji wana du cîlt maye, ew jî ji nava nava wî hemî avêtine, tenê be berga yekemîn ya cîldê û ya dawiya wî maye. Du cîldan bergê wê derve maye. Wekî dinê hemî bi bi çi awayî bûye, bi çi êdî birine, şewitandine, êdî çawakî kirine em nizanin. Birêz Bolkan dide zanîn ku arşîva rojnameya Gundem û a Azadiya Welat ku ji 20 salî zêdetir e li hev kom kiribûn û di sed berga de anîbûn ba hev, jê tiştek nemaye. Ji xwe sê beşê me yê girîng hene. Elbadira malî beşa îdarê de ne û îdarê de ew kême hebûn. Em malzemeyê me yên bîroyê hebûn, yên fermî hebûn û dîsa kompîturê me hebûn. Û hin çend perçeyên me yên. Bi dîrokî yên ew ke yê çapemeniyê hebûn. Evana li va dera hatibûn dîzaynkirin. Evana hemî hatine şikandin, ji kompîtûra bigir heta alavên dinê û taybetî jî ewan ber ew kên parçeyên dîrokî em bijin çi kamera, çi fotoğraf makineyê, çi daktîlo şikandina wan a. A heq ê famkirinê ne meriv zehmetî dikişîne di wî de ka sebebê çi hat şikandin ew ê meriv fam nake. Cemiyeta ku ji sê sedî zêdetir endamê wê hene, ji bo vê ziyana mezin êgilî bikin û doz li berpirsan vekin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Û raport ji Sûriyê digihin sebaret amadekariyan ji bo derxistina DAIŞ ji Reqa eger ev nexşeyê hêzên Sûriya ya Demokrat be bi piştevaniya hevpeymanan lê bawerî heye ku xelkê wê herêmê Kurdan qebûl nekin gelo dê rola Kurdan ça be di şerê derxistina DAIŞ de ji Reqa. Digel me rastexwe ji stûdya Dengê Amerîka li London Azad Dîwanî lêkoler û taybetmendê çareseriyên aştiyê yên şeran. Kak Azad spas bo beşdariya te, min dixwest em bizanin kanê baweriya te çi ye li ser vî şerî û eger ev şer yan ev operasyon wê serkeftî be. Silav ji we re û ji temaşevanên hêja re. Ev operasyon weke hûn dizanin di warê leşkerî de bere pêş ve diçe yanî di bakurê Reqayê ve hindek gund niha kontrol bûne û şervan bi pêş ve diçin. Lê nexuyaye heta kengî ev ev ê berdewam bê aya wê şervan berê xwe bidine bajarê Reqayê yan na. Lê weke operasyon rexneyeke mezin li serê heye. Eger hûn deman bidine min ez karim piçekî şîrove bikim vê rexna hene. Eger bi kurtî be, eger yanî bi bi lez ji me re bêjî çunku me dixwast gelek pirsiyarê dî me hene min cenabê te bikin. Rexneya te çi ye? Rexna minî ser yanî ev rexne ne rexna ser operasyona Reqayê tenê ye. Berî niha jî di operasyonê Efganistanê de û di operasyonê Iraqê de jî di xebata Amerîka de û hevpeymanê wê dijî grûpên cîhadî de xelel hebû. Xelel di çi de bû? Stratejî tune ye yanî ew avakirîna planê wan e li ser ad hoc provisions, military ad hoc provision yan tedbîrên leşkerî ê bi lez. Yanî ne avakirîne ser stratejîka stratejî jî jê re divê ne bi tenê tedbîrên leşkerî, divê tedbîrên miroyî hebin, divê tedbîrên siyasî hebin. Ev jî kêmayiya operasyona Reqayê niha tê xuyakirin. Ez karim nemûna Reqayê ji te re bêjim. Çima xuya ye yanî tê de? Belê kak Azad yan pisyara me niha ew e eger hat û DAIŞ di Reqa de nema kî yê cihê wan bigire çiku xelkê wê deverê Kurdan qebûl nakin. Belê rast e. Yanî ev ev pê vegirêdaye eynî ev bi kêmayiyê vegirêdayî ye. Ti plana siyasî Amerîka nedaye xuyakirin. Amerîka hikûmeta Amerîkî Tenê beriya sê roja berdevkê cêgirê berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka red kir ti piştgîriyê ji federaliya sîstema federalî ku Kurda û pêkhateyên dîtirê ragihandina red kir ku piştgîriyayê bikin. Ji ber vê yekê jî wê çi çareserî bê yanî tiştek diyar nîne di çareseriyê de eger planeke siyasî nebê eger planeke miroyî nebê ji Reqayê û xelkê Reqayê û dewrûberê Reqayê de karesat wê meztir bê ji ISIL. Yanî ev tiştê ku niha min dibînin ISIL dike û hereketa cîhadî û ev karên ku dikin bi navê teror, teror, karê terorî yanî eger bi hezara xelkê ku dibin disiplîn, dibin fikrê DAIŞ de û fikrê selefî de ev çar salê wa dimênin yanî bi hezara xelk berev bi sinûrê Tirkiye ve herin û nêzîkî Ewropa xwe koçber bibin. Çend metirsîdar in li ser emn û asayîşa Ewropa. Ka çi planên miroyî hene ji bo alîkariya bi hezaran xelkê ku niha koç dikin berev herêmên ku di bin kontrola YPG'ê de çi alîkariyê mirovî û teqdîm. Kak Azad mebesta te ew ku amadekarî nînin, amadekarî ji şer re hene lê amadekarî ji piştî şer re şer re nîne bi taybet jî mesela ew xelkê ku birevin bi guman wekî çawa niha me di raporta de di vîdeoya de dibînin xelkê Felûce ji şeran direvin têne deverên aram helbet ew jî xelkê Reqe jî wê birevin wê bên deverên ku bê şer ew jî deverên Kurdan e. Heta çendî Kurd wê bikarin wana hembêz bikin. Yanî niha weke ku hûn dizanin belkî hûn di rapota de jî bînin bi hezara xelk çûne deverekê dibêjinê de Mergedê li başûrê Hesekê di bin kontrola YPG'ê de ye. Pêwîstiyên bi bi lez pêwîstî bi bi pêdawîstiyên pizişkî heye ê tenduristiyê heye. Bi fasîlîtiyê jiyanê ê sereke heye. Fasîlîtî li wir tune ne. Av tune ye xweşka yanî xwarin tiştekî ku dikaribê ev xelk bi hezara Kurd karibê ber. Yarmetiya mirovî teqdîm bike tune ye. Amerîka hazir nekiriye yanî ti plan hazir nekiriye ji bo vêna. Eger karibin cîhadiya di Reqayê de bişkênin, nikarin hereketa cîhadî bişkênin. Yanî hereketa cîhadî mestir dibe ji ber ku bi hezara xelk di bin disiplîn, di bin fikrê DAIŞ de mezin bûne. Belê kak Azad ne bes li Reqayê lê di yan li Sûriya û Iraqê jî li gelek dever û cihên dî û welatên dî yên dinyayê ev mesela ku geşekirina wan bizavên Radîkal zêde dibe. Gelek spas ji bo Azadê Walî Lîvekol li Londonê digel me bû. Telal Silo berdevkê Hêzên Sûriyaya Demokrat di daxuyaniyekê de hûrkariyan li ser operasyonên dijî DAIŞ li bakûra Reqqa dide me. Heta niha ev e sê roja operasyon dest pê kirî û jimareka gund û aqaran yê hatine rêzgarkirin. Hêzên me bi çendîn kîlometra li gundewarên Bakurê Reqe pêşveçûnan dikin. Pêşveçûna hêzên me bi piştevaniya hevpeymanan e bi riya hêrişên asmanî. Heta niha du şehîdên Hesedê hene û bi dehan kuştî û birîndarên DAIŞ'a têrorist hene. Du otomobîlên bobkirî hatine teqandin ji berî bigehne armancê xwe. Ya giring bo hêzên me, rewş zor baş e, operasyon li gor plana hatî danan birêve diçe. Ev operasyone li ser daxwaza xelkê gundewarên Reqe û xelkê Reqe bi taybet bû, da wana ji zulm û zordariya rêxistina DAIŞ'ê rêzgar bikin û înşellah em wê berdewam bên heta armanc bêne bicihkirin. بەر لەوەی ئۆپەراسیۆنی ڕەققە دەست پێ بکا، هێزەکانی سوریای دیموکرات لە خۆئامادەکردندا بوون بۆ ئۆپەراسیۆنێکی تر، وەک ئەمینە مستۆ پەیامنێری دەنگی ئەمریکا دەڵێ بۆ دەستبەسەرداگرتنەوەی ناوچەی پیشەسازی ئەلشەهبا بوو لە باکووری حەڵەب. ئەم ئۆپەراسیۆنەش بە مەبەستی کردنەوەی ڕێگای نێوان عەفرین و کۆبانی بووە. Berî ku hemleya rizgarkirina Reqayê dest pê bike, Hêza Sûriya Demokratîk li Efrînê û derdorî wê dest bi hemleya rizgarkirina herêma Eşşehbe û vekirina riya navbera Koban û Efrînê dikir. Kemîra Dengê Amerîka nirînên rengarengî ji vê hemleyê re di hundir Efrînê de girtin. Girîngiya pêngava rizgarkirina Bakurê Reqeyê ji me re wek xelkê Efrînê tê wateya ku ev pêngava rizgarkirinê wê çiqasa bandorekê bike ku derdora Efrîn jî bê rizgarkirin. Girîng e em jê sûdê bigirin. Êdî Kurd carek din tenê ji bo berjewendiyên Rûsa û Amerîka pêk bînê nebe destek. Destketiyên ku Kurd bi riyên leşkerî pêk bînin ser erdê de gerek li beremberî wan Sozên siyasî di qadê siyasî de ji bo Kurda de werin dayîn. Hebûnê şer li Daiş bi Daiş re reqê wacibî her yekî hez dike ji însaniyetê, însaniyeti û Daiş ve du jî hev dine. Ji ber wê ve em Kurd jî hemî pêkhatên Sûrî tu meslehet xwe tune Daiş hebe. Daiş darûra kê ji me giya re em şer vê re bikin. Bandora wê li ser kantona Efrînê wê dîsa Em dibînin wê bandorekî erênî bide ji bo ku ev kesên ku dixwazin li şoreşa Rojava reş bikin ya hêza Sûriya Demokratîk reş bikin, bibêjin ku êza Sûriya Demokratîk tenê herêmên Kurda diparêzê. Ev bersîva wan kesa ye. Xelkê herêma El Şehbe pêwîstiya rizgarkirina herêma xwe anîn ziman. Me dixwast destpêke herêmê Şehba were rizgarkirin, Bakurê Heleb. Dîsa ew qerara vedigere Hêzên Sûriye Demokrat. Em hêvî ne piştî Reqa berê xwe bidin herêmê Şehba. Û tevahî Sûriye ji wan çeta rizgar bikin. Ema feqet me dixwast ge herîma Şehba werê rizgarkirin, ev komê çete ber herîma Şehba herîmeke îstîratîcî ye. Em hêvî dikin û bangewaziyê ji Hêza Sûriya Demokrat re bane bangîna xwe ji wan re birê dikin, herîma me berçav bigirin. Hêjayê gotinê ye hejmarek Bilind ji xort û keçin Efrînê, her wiha herêma Eşşehbe di hemleya rizgarkirina Reqayê de di nav Hêza Sûriya Demokratîk de Qesedê cih digirin. Emîne Misto, Dengê Amerîka, Efrîn. Ji şerên DAIŞ li Iraq û Sûriya berew şerê siyasî li Amerîka û bikarînana e-maila Wezareta Derve ji bo mebestên kesî û taybet careke dî sergêjiyê ji Xanim Hillary Clinton re dirust dike. ئەو ڕاپۆرتە نوێیە دەڵێت بەر لەوەی کلنتن پۆستەکەی جێبهێڵێت وەک وەزیری دەرەوە دەبوو هەموو ئیمەیڵەکانی کە پەیوەندییان بە کاری حکومەتەوە بوو ڕادەست بکردایە. بەڵام وتەبێژی وەزارەتەکە گوتی کلنتن تەنیا وەزیری دەرەوە نەبووە پێشێلی ئەو سیاسەتانە بکات. دەکرا کارێکی باشتر کەین بۆ پاراستنی ئیمێڵ و بەڵگەکانی وەزیرەکانی دەرەوە و کاربەدەستە بەرزەکانیان، ئەوانەی ڕابردووش، واتە ئەوانەی بەر لە کلنتنیش. کە بۆ یەکەمین جار بەرەوڕووی ئیمێڵەکان کرایەوە، کلنتن گوتی هیچ شتێکی ناقانوونی نەکردووە، بەڵام دواترێ دانی پێنا کەوە ئەوەی کە ئێستا دەیزانێت ئەوسا بیزانیبا بە شێوەیەکی تر ڕەفتاری دەکرد. هەرچەندە ڕێگە دراوە بەکاری بهێنیت، بەڵام دەبوایە من دوو ئیمێڵی جیاوازم بەکاربێنایە، یەکێک بۆ تایبەت و ئەوی دیکە بۆ ئەو ئیمێڵانەی پەیوەندییان بە کارەوە هەبوو. ئەوە هەڵە بوو، داوای لێبوردن دەکەم و بەرپرسیاریەتەکە دەگرمە ئەستۆ. پاش ئەوەی هیلری زیاتر لە 50,000 پەڕە لە نامە فەرمییەکان و دەزگایەکی ئیمەیڵی تایبەت بە خۆی ڕادەستی وزارەتی دەرەوە کرد، مەسەلەکە بۆ کاتەکی خرا لاوە، بەڵام لەگەڵ هەر ڕاپۆرتێکی نوێ مەسەلەکە سەر هەڵدەداتەوە. نەیارە کۆمارییەکەی لە پێشەبرکێی سەرۆکایەتی ئەو مەسەلەیە بۆ بەرژەوەندی خۆی بەکار دەهێنێت. هیلەری ناپاک هیلەری ئەو پەڕی ناپاکە ئەمڕۆ هەواڵێکی کەمێک خراپی پێگەیشت وەک لە هەندێک ڕاپۆرتدا هاتووە، ئەڵبەتە ڕاپۆرتەکەی لێکۆڵەری گشتی بۆ هیلەری باش نییە. رێبەری دیموکرات لە ئەنجومەنی نوێنەران نانسی پلوسی بەرگری لە کلنتن کرد و دەڵێت هیلری ئەو کارەی کردووە کەوا وەزیرەکانی دیکەی دەرەوە بەر لە ئەو کردبوویان. خودی ڕاپۆرتەکە ئاماژە دەکات بە خاڵە لاوەزەکانی شێوازی بەڕێوەبردن کەوا کێشەی هەموو وەزیرەکی دەرەوەیە. ڕاپۆرتەکە پێداچوونەوە دەکات بە یاساکانی تۆمارکردن و رێبازەکانی وزارەتی دەرەوە لە ساڵی 1997 ەوە تا ئێستا. بەلایەکی دیکەوە ئەوەی کە کەمتر لە ساڵێک لەمەوەبەر پێدەچوو مەحاڵ بێت، ئێستا جێگای دڵنیابوونە و ڕۆژی پێنجشەممە ترامپ ژمارەی شاندی پێویستی وەدەستهێنا بۆ مسۆگەرکردنی کاندیدی کۆمارییەکان بۆ پێشەبرکێی سەرۆکایەتی ئەمریکا. لە کۆنگرەی کۆمارییەکان لە مانگی حەوت بە فەرمی کاندیدبوونی ترامپ ڕادەگەیەندرێت، بەڵام تا ئەو کاتە سەنجی دەخاتە سەر هەڵبژاردنی گشتی و هێرش کردنە سەر هیلری کلنتن. سیاسەتمەداری هاوشێوەی هیلری ئێوەی خراپ نائومێد کردووە. ترامپ هەروەها لە هێرشەکەی بۆ سەر کلنتن گوتی، بێجگە لە کێشەی ئیمێڵەکانی، هیلری تا ئێستا نەیتوانیوە کاندیدبوونەکەی مسۆگەر بکات و هیلری کلنتنیش دانی بە سەرکەوتنەکەی ترامپ هێنا. ئەوە مانای ئەوەیە کەسێکی جڵەونەکراوی بێ ئەزموون وا لە گرتنە دەستی پۆستێکی هەرە گرنگی جیهان نزیک دەبێتەوە. سیناتۆر بێرنی ساندرس رکەبەری کلنتن هەر سوورە لەسەر ئەوەی کە جیاوازەکی کەمی ماوە بۆ مسۆگەرکردنی کاندیدبوونی دێموکراتەکان. حەیدەر کەریم، دەنگی ئەمریکا. هێزەکانی پاسەوانی کەنارەکانی ئیتالیا 22 ئۆپەراسیۆنی فریاگوزاریان کردووە و ژیانی زیاتر لە 4000 کۆچبەریان ڕزگار کردووە. لە یەکێک لەو ئۆپەراسیۆنانەدا دوو یەکەی هێزی پاراستنی کەنارەکانی ئیتالیا کەشتییەکیان ڕزگار کردووە کە 96 کۆچبەری تیادا بووە و یەکێکیشیان منداڵێکی تەمەن پێنج ساڵ بووە و دووچاری دابەزینێکی بەرچاوی پلەی گەرمای لەشی بووە و بە هەلیکۆپتەر گەیەنراوەتە نەخۆشخانە. و لە داوی گووگڵ فرشەیەک نوه دروست کریا ji bo dirustkirina tabloyan. Ev vedîtina teknolojî guherînek mezin di karên hunerî û hunermendan de dirust dike. Ew firşe pitir azadiyê dide nîgarkêşan. Luqman Ehmed dibêje me ka çawa dibe. Kampanya Google ya înternetê firçeyeke nû afirandiye bi teknîka 3D ku derfetê dide yê hunermend û yên kesê ku bi kar tînin di nav berhemê xwe de herin û werin di cîhaneke girîmanekî de ku derfetê dide wan hemû alavên ciwan yê ku dixwazin bi kar bînin ji bo afirandina hunera xwe. Bi firça bi navê Real Tibraşî ya ji Googlê deriyekî nû ji xwendin û afirandina hunerê tê vekirin. Wan Ehmed, Dengê Amerîka. دەخیل فڵچەیەکی زۆر باشە منیش لەمە دوا دەست دەکەم بە وێنەکێشان. ئاسانە بی بە هونەرمەند ئەگەر تەکنەلۆژی لەوە شا یارمەتیەدا. بەلی تەماشەمای هێژا پیشە دێنە دماهیا بەرنامە کورد کون نەکشن هەتا جارەکە دیار شاد و بەختەوەر بن خوداحافیز. هەر شاد بن.